İzmir Milletvekilimiz Sayın Mehmet Ali Çelebi'ye ev merasîma beşdarbûna parlamenterê serbixwe Mehmet Ali Çelebi bo navrefên AKP'ye. Nozdê Cotmaha 2022 Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di merasîmê de li gel wî û hevjîna wî axivî û pirsa hejmara zarokê wan kir. Lê bersiva Çelebi ku got yek zarokê min heye nev dilê Erdoğan bû û mijar bi PKK ve girêda. Karê hevjîna te anîna zarokan e. Divê hejmar zêde bibe. Em ji Xwedê bixwazin. Zarokan çêbikin. Zarok gelek girîngin. Binêrin yên PKK 5, 10 heta 15 hene. Hakikaten dehşetle izledik. Bilmiyorum. Serokwekîla gruba HDP Meral Danış Beştaş heman rojê li parlamentoya Tirkiye derbarê axaftinên Erdoğan de nerazîbûn nîşan da û amaje bûyekê da ku berî niha Wezîrê Navxweyê Tirkiye Süleyman Soylu jî gotibû Kurdan berê 10-15 zarok çêdikirin, niha êdî 5 an 6 zarokan çêdikin û ev yek rasterast endezyariya nüfusê ye li ser Kurdan. Erdoğan örgüt mensuplarının PKK'lilerin çocukları olmadığını çok iyi. Erdoğan baş dizane ku zarokên endamên PKK tunene. Di rastiyê de bi gotineke nicatperest behsa nüfusa Kurdan dike. Kurdan ev yek fehm kir. Xwedîbûna zêde ya zarokan wek kiryareke terorî dibîne. Ev hişmendiyeke nicatperest e û dijminatiya Kurda ye. Bu ırkçı bir kafadır. Bu Kürt düşmanı bir kafadır. Li gor medya Tirkiye MGK ku dijneya ewlekariya netewî ya Tirkiyeyê li ser zêdebûna nüfusa Kurdan di sala 1996 de raportek bi navê Raporta Kurd amade kiribû û tê de gotibû eger wiha berdewam be sala 2010 de hejmara Kurdan bibe ji sedî 40 nüfusa Tirkiye û sala 2025 jî de hejmar nevî bi nevî bibe. û Kurd li parlamentoyê dê bikaribin destûra bingehîn bi dest bixin. Ji ber vê yekê jî divê rê li ber bêgirtin.